Şehîd jîn jiyan bêmirin. Ez jî wekî dayikî ge dayika van girtiyana ez xêrhatina ez xêrhatina miletê me dikim miletê wargeha Mexmûr berxwedana we ez spasiya wan dikim ji bo hatina wan. Rastîş ev e sihkit sal e em penaber biyîn em mihacir biyîn ji bo zulm û zoriya dewleta Tirkan li me kirî. Tu zulmih nema ne dewleta Tirkan li me kir. Gundên me şewitandin, em koçber kirîn, em her tiştê me got em ê qesta dewleta Êraqê kîn, dewletkî misilman e, dewletkî dilbirehm e, dil mafî mirovan, mafî însaniyet e xweyî derkevit. Roja em hatîn Êraqê heta niha dinyayê de hingî hingî niklî dirêzî me zarar nekondiya tu însanî Êraqê, me zarar nekondiya hikûmeta Êraqê. Ema roja em hatînê heta niha çi ji wan hatiye ilam dê zulmehî li me kin, tedahî li me kin. Navên bi ev însanana koçberî me in, mihacirî me in, wekî bêjim mehvanî me in, em ê li wan xweyî derkevîn. Wan tiştek heta niha ji bo me nekiriye. Zêdetirî zulmeh li me kirîn, tedahî li me kirîn, tişta bêjit ev e ji derveyî hiqîqî însaniyata ye dê wir li ser me êne. Ev e nêzîkî sê heyvana rê û rêbarîn me girtî. Însanîn me çin Bexdad şixulin tin hemî îşçîn, amil in. Herçi hat rê de dê girin, dê bê nasnama te ser re çêye, tu hinde pere nedî min ez ser nobadim. Ma ev e însaniyet e, ev e ev e ji derveyî mirovatî ye. Însanî însanîn me ji rovîn wekî însanîn wey me bêje hem belediya me, hem meclisa me, hem dîşî lişkiya me. Ge em ê çîn holî bi mileta pirsîn, heqî heqîqî bi mileta pirsîn, em ê dawa mafî wan kîn, em ê dawa kîn nasnama wan çê bikin, van rê û rêbarîn me vekin, ma çi zerar daye wan? Çêyîn wê derê madem hewa his nedikir bi çava girtin dilê hewa dihevîn, dila hewa here rê nedovonê, hewa nehişt van biçin. Çêyîn wê ji wê ve hatine hev dîtina xwe kirîn, jey memnîn bîn, ema hatîn rê de rê de hatîn girtin. Rastî ev tişta ji derveyî mirovatî ye. Ez wekî dayikî ge heta dawîş em ê dawa heqî zorên xwe kîn, em ê dawa mafî wan kîn. Ev e sihî sê roj e yê girtîn. Ne ji malbatan, ne ji ebîqatan, ne ji ti însanan nekirîn biçin van zarwana bivînin ka binê çi lê dikin, em zanîn çi lê dikin. Ha? Feqet de kirî firehtirina xwe em hatînî heta niha dê bazara xwe sema kin. Dê awî dewleta Tirkan çi cara hevdîtin kirîn dê zarbeyê gel me de. Çi cara hevdîtin kirîn dê tişt kir sema ênin. Em vi tiştê qebîl nakîn, xweş dizanin heta vi deqîqeş me zulmeh qebîl nekiriya, me tedohê qebîl nekiriya. Em li hemberê zulmhi rovîn, em li hemberê neheqhi rovîn. Em neheqho kesê qebîl nakîn. Ez wekî dayîkî ge ez banî dikim hemî dinyoyî, hemî însaniyete de'wa heqîqî însanan dikim. Ev ne li me xweyî dabikevin, zîtirînî wext zorên me bidin vado. Bila baş bizanin ew nazima çi ye, qey çi heqî te ye, tu zorên me ev e, sihî sê roja te lolî girtin se keyfa xwe. Ma çêl bihêson, ma ev e însaniyet e. Xwedê heta bi kî bit ez wekî dayîkî lovî hemî malbatanîş. Em ê li ber xwe dîn, em ê dawa zorên xwe kîn, em ê dawa biçîkên xwe kîn heta em nebadinîş sekin me nakevitin. Em ê dawa ewil dawa Rebbê xwe kîn, dîv re hingî însanî berpirsiyar. Ha? Çi heqî wan me ya zorên me girtîn vi hevsa me têne? Ma wan ji me re ku kiriya. Roj gîş dawa tişt ki maf kiş me re kirî. Her roj teyarên Tirkan dê anîvan gurm gurm va çavî wan li me dovan. Ma ku kirin ji me re? Em wekî dayîkî ez dîso dawa hemî hikûmeta Êraqê dikim. Hemî berpirsyarî we ked û emeka xwe xweyî dabikevin, berpirsyariya xwe xweyî dabikevin, zoregên me bidin vadan zîtirînî wext. Ew çawa wê de nexweşî den em ji malbat wesan di wargehê de di nexweşî de. Til nihan em rehet narînî bila vihe baş bizanin ez dîsa hîvî û daxwaz ji wan dikim. Dawa însan heqlerî dikim, zixtir ser hikûmeta Êraqê bikin van însanîn me badin. Qedera vi gele yanî ev her sê şixsa negirtîn hecgî qedera vi gele binpê kirîn. Hecgî îrada vi gele binpê kirîn. Hecgî em hemî hefs kirîn. Ferq nakin. Wekî ne bil hinek kes biçine bitin qe em ne însanî qe em ne mirovî. Em ê vi axir jî Ez dîsa bonî hemî dinyayê dikim û hemî hikûmeta Êraqê li erk û berpirsyariya xwe di xweyî de bikeve û zîtirînî wext van însanan e bidin vadan, nasnameyên me çêbikin, rê û rêbarîn me vekin, vi zulm hêsa me rakin, nasname dibin hewe sare çêyîn. Ma em ê çêkîn, ne hîn ê çêkin. Ê de çêbikin. Na em de'wa dikin em dê çêbikin hîn çênakin. Na ev ne ji hatî wi de'wayê bikin. Ti tiştî ji wan nexwestiye, de'wa heqî vi milete kiriye, mafî vi milete kiriye. Û em îş de nihe çi bikeve ser milî me em ê kî. Oturma eylemî ve, maş ve, çi vit em ê ji bazaragê xwe vi gele de kî. Serketin vi ji hemiyan re, bijît Serok Apo, bijî Serok Apo. Bijî Serok Apo. Kesek nikare roja me tarî ke. Kesek nikare roja me tarî ke.